Roja 19ê Tîrmeha 2012an gelê Kurd xeta sêyemîn hilbijart û ji bajarê Kobanê dest bi şoreşê kir. Şoreşê di demeke kurt de deng veda û bi dayîna berdêlên giran 14 salên xwe tijî kir. Hevserokê Meclîsa Cîbicîkar ya bajarê Kobanê Ferhan Hec Îsa got, Şoreşa 19ê Tîrmehê rengê rast yê şoreşê diyar kir. Di 19ê Tîrmehê de ev biryar hate standin û ev pêşandan û vejîna şoreşa 19ê Tîrmehê xwe di dunê de îlan kiriye. Bi xwe re rengê rast yê şoreş tê de were meşandin diyar kir yanî. Ew xeta rejîmê, ew xeta opozisyonê a ku hevkujî û yanî kiryarên li dervayî nirxên mirovahî şoreşa Rojava ya 19ê Tîrmehê ev red kir û xeta siyemîn ji bo xwe pejirand yanî. Ew xeta tê de kanibê nirxê mirovan tê de were parastin, hebûna miletê Kurd tê de were parastin, pêşeroja Sûriyê tê de were diyarkirin. Ji bo vê jî yanî gelek guherandin di alî hişmendî de bi xwe re çêkirin şoreşa 19ê Tîrmehê. Her wiha Hevserokê Desteya Jîngehê ya Kobanê Arif Balî jî diyar kir, Şoreşa Rojava berdewamiya berxwedana zindana Amedê ye. Qehreman û şoreşgerên mezin ji vî warî derketê wekî Fîras û Dicle, Sadiq û Şîlan û her wiha ciwanên Kobanê ê hane ku di berxwedanê li beramberî terorên DAIŞ'ê de li vê derkê tekoşîn kirî wekî Botanê Reş, wekî Peyman Tolhildan. Ji bo vê yekê taybetmendê vî bajarî her tim ji bo şoreşên demokrasî, Kurdistanî, Kurd û Kurdistan xwedî rol bûne. Alî xwe yê dîtir got tu nirxandinekî berferij bo vê yekê bikî, şoreşa 19ê Tîrmehê berdewama berxwedana zîndana Amedê, berxwedana 14ê Temûzê yê ku pêşengiya wê kesayetên wekî Mihemed Xeyrî Durmuş, Kemal Pîr, Elî Çîçek, Ferhat Kortay, hevala Sariya pêşengî kirin. Di oxira serxistina şoreşa Rojavayê Kurdistanê de bi hezaran keç û xortên Kurd sînor têk birin, berê xwe dan Rojava şer kirin û bûn lehengên doza azadiyê.